Belê li ciheke ku tundî lê hebe ev yek ne ewlehî û ne jî aramiyê lê dihek û bi taybetî jî ger nexasim tundiyeke li ser jinê be ango zayendî be vê yekê ev yek ji hemûyan kembaxtir e û rewşa hê jî hîn dixe nava metirsiyan. Ji bo danistina vê yekê ango ji bo hîn zêdetir li ser Bi taybetî peymanên ku ji bo parastina mafê jinan ji bo parastina mafê etîka di nava civakê de jî Peymana Stenbolê yek ji nîşaneya herî sereke ya li hemberî vê yekê ye û em ê hewl bidin di îro de Peymana Stenbolê naveroka xwe çi û ji ber çi bi fermana Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan ewqas tê xwestin ji peymanê ku were vekişandin. Belê Peymana Stenbolê ku bi navê xwe yê dirêj tê gotin Peymana Konseya Ewropayê ya têkildarî astengkirina tundiya nava malê û tundiya li ser Jinê û têkoşîna bi van yekê re ye. Her wiha tundiya binpêkirina li ser mafê mirovan jî yek ji xalên serekeyên peymanê ye ku weke binpêkirina mafên mirovan jî tê dîtin. Li aliyeke din armanca sereke ya vê peymanê jî ji bo parastina mafê jinê û rakirina bi yek carê tundiya li ser di hundirê malê û li ser jinê ye. Li aliyeke din newekheviya zayendî ya di nava malê de jî yek ji xalên sereke yên di peymanê de ye. Peyman bi van xalên xwe jî hewl dide ku ewlekarî û aramiya di hundirê civakê û bi taybetî jî mafê jinan yê di nava malê de jî were parastin. Belê em ji wê yekê dest pê bikin Peymana Stenbolê di kîjan dîrokê de dest pê kir û naveroka vê peymanê jî xalên herî sereke yên derketine pêş çi ye? Di yazdehî Gulana 2011 an de bi komkirina îmzan êdî Peymana Stenbolê kete rojeva sereke û di heştê Adara 2012 an de jî peyman di rojnameya fermî ya dewleta Tirkiyeyê de hate ragihandin û bi qasî 20 welatan ku piraniya van welatan jî endamên Yekîtiya Ewropayê ne îmzeya xwe li binî peymanê dan ango peyman pejirandin û yekî tebaxa 2014 an jî Peyman bi awayeke fermî kete meriyetê, ev peyman ji 12 beş û 81 bendan jî pêk tê. Belê ev peyman xwedî taybetmendiyeke bi çi awa ye û çi digire nava xwe? Ji bo ku em armanca sereke ya peymanê nas bikin, divê em naveroka peymanê nas bikin. Ji bo ku em naveroka peymanê jî nas bikin, divê pênc pirsên sereke yên ku derdikeve em bersiva vê yekê bizanibin. Yek ji wan pirsan jî tê gotin ku dê ev peyman, Peymana Stenbolê, Kê biparêze? Belê di Peymana Stenbolê de hemû jin û keçên ku hene rastî tundiyan tê ango dibe ku tundî li ser wan were kirin ev peyman wan diparêze. Xala duyemîn jî tê gotin ji kê diparêze? Ev êrîşên ku tên ango tundiya ku pêk tê wê demê ji kê tê parastin? Li hemberî vê yekê jî tundiya ku ku bi taybetî di nava civakê de tê pêkanîn ango em bêjin jineke ku di nava malê de ango ji derve di kîjan cihekê giştî de be êrîşeke tundiye li ser pêk were ev peyman jinê li hemberî vê êrîşa ku pêk hatiye diparêze ango bi awayeke giştî kurt û kurmancî mirov dikare vê yekê pênase bike ev peyman hem jinan ji hevjînê wê hem ji hevjînê wê berê hem ji heval hem ji bav hem ji dayik hemû kesên ku tundiyeke li ser jinê pêk têne ev peyman xwedî taybetmendiyeke bi vê awaye ku wan diparêze. Di xala sêyemîn de jî tê gotin çawa diparêze ev yek jî bêyî ku nîjad, bê ku ziman, bê ku zayendek were diyarkirin ev Peymana Stenbolê hemû tundiyên ku li ser civakê pêk tên weke binpêkirineke mafê mirovan pênase dike û dibe xala herî sereke ya ku dihêle êdî mafê jinê yê ji tundiyê jî bi awayeke here baş were parastin. Di pirsa çaremîn de jî li ku derê diparêze ev cih hîç bi tu awayî ferq nake li koçeyekê dibe li kolanekê dibe li malekê dibe hemwelatiyek dibe li kîjan aliyê dibe ferq nake ev peyman hemû çîna civakê ango bi taybetî jin û keç û keç zarokan jî digire nava xwe û ji her kesê jî diparêze di pirsa herî dawiyên de jî Ji çi diparêze? Ji tundiya fîzîkî diparêze, her wiha ji tacîz û tecawîzên ku hewldanên li hemberî zayendî têne kirin jî ji wê yekê diparêze, ji tundiya aboriyê diparêze, her wiha ji şopandina bi israr diparêze, rê nade ku zarok di nava qadeke ku tundî lê heyî de jî mezin bibe. Ev yek armanca sereke ya peymana ku heyî ye. Belê ev peymana ku Xwedê taybetmendiyeke ewqas baş ji bo ku aramî û ewlekariya di nava civakê de ji bo parastina mafê civakê heyîn lê diyar e ke ku Serokkomarê Tirkiye Erdogan ji bo ku ji bo xwe weke xeteriyeke mezin dibîne. Ji ber vê yekê di bîstê Adara 2021 de Serokkomarê Tirkiye Erdogan hema bi lez û bez. ev peyman xiste rojevê û ji ragihandin ku ew ê ji peymanê vekişînin. Ji ber vê yekê jî ji bo derketina ji peymanê jî tenê îmzeyek ya Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan bi têra wê yekê kir ku li Tirkiyeyê êdî bi milyonan jin careke din bi tundiyê re raste rast werin û di xala herî dawiyê de jî ev peyman ji bo çi ewqas di rojeva jinan de dimîne ji ber ku jin vê peymana Stenbolê weke temînata jiyana jinan dibînin ji ber vê yekê Hewl didin ku bi hemû hêza xwe xwedî li peymanê derbikevin û vê peymanê jî biparêzin. Tenê armanca sereke ya ku jin dixwazin diyar bikin jî di nava çile heta gulana 2021 de bi qasî 95 jin li Tirkiyeyê hatine kuştin. Qaşo ku deh ji van jinan jî ji aliyê polîsan ve divê parastina wan hatiban kirin. Lê tevî vê yekê tundiya ku li Tirkiye û kuştina jinan ya li Tirkiyeyê jî bi van daneyan dide diyarkirin. Li hemberî derketina Tirkiyeyê ya ji Peymana Stenbolê li gelek welatên Yekîtiya Ewropayê û her wiha Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bertek nîşan dabû. Herî dawî jî Rêxistina Efûya Navnetewî bi daxuyaniyekê ragihandibû ku derketina Tirkiyeyê ya ji peymanê ku tê wateya ku bi milyonan jin wê li Tirkiyeyê êdî careke din bi tundiyê re raste rast werin û ya ku diyar jî ew e Serokkomarê Tirkiye Erdogan careke din dixwaze tundiya ku li dijî jinan ya li Tirkiyeyê careke din pêk were. Belê ev yek ji xalên sereke yên Peymana Stenbolê bû ku niha jî di van kêliyan de li seranserî Tirkiyeyê ji bo ku parastina Peymana Stenbolê çalakiyên berfireh têne lidarxistin.